تداخویانیەکە تایبەت دەست بۆ دەنگی ئەمریکا بەردەفکی هێزن سووریا دیموکراتیک کینۆ گابریێل ئاگاهیان گرنگ پار vekirن. بەردەفکی هەسەدێ باڵکشان سەر دیاردەیا ناکۆکی و ڕێگرتنا بەرهەv navbera hêzên Emerîkî û Rûsî li Bakurê Sûriyê bi taybetî li herêmên Dêrikê û Tiltemirê. بگشتی ez dikarim bêjim tevî ku hemahengî û peywendî di astekê de heye di navbera her du hêzan da ku di navxwe da van nakokiyan çareser bikin. Ez bawer dikim ku divê her du hêz baş kar bikin da ku bûyerên wesa dernekevin di demê pêş de. Ama ku hêzên Sûriya Demokrat hewlên me hene divê derbarê de ku em bi rêxistinekirî nizî her du hêzan karekî hevbeşt û rêxistîkirî heye bi taybet li deverên hêzên ku nizîkî hevdû yan roproyek dibin. Laliyekî din berdevkê hêzên Sûriya Demokratîk rexne li koalisyona navneteweyî kir ku piştgiriya wê ji bo Hesedê duwarê parastina kirtîgeh û kampên ku çekdarên Daişê û malbatê wan tê de hatine bicihkirin ne di asta xwesteka wan de ye. Berdevkê Hesedê dibêje got avahî û teknîkeke taybet bi qasî pêdiviya ewlekariya kirtîgehan heye û heya vê demê nehatiye pêşkêşkirin. Bila em zelal bîn di vê warê de em wekû hêzên Sûriya Demokrat û hêzên ewlekariya û rêveberiya xweser bi koalisyonê re karekî hevbeş kiriye. Lê ji xwastekên teknîkî pitir pêwîstiya alîkariyê heye ku girtîgeh werne ewlehkirin pitir ji xwastekên wir de avakirina girtîgehên nû ji bo deverên niha ku terorîst têne girtin ne girtîgehin. Xwasteka me ku em li deverên cihên nû ava bikin bi qasî şert û mercên girtî û ewlehkirina van terorîstan. Hêjaya gotinaya got fermandarê giştiyê hêzên Sûriya Demokratîk di meha derbasbûyî de pêşwaziya fermandarê hêzên Rûsyayê yên li Sûriyê kir û di serdaneke cuda de. Fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk li gel generalên Emerîkî civiya. Hesedê hewl dide got bi rêya peywendiyên bi her du hêzan re du armancên serekepêk bîne, berdewamiya têkbirina rêxistina teroriya Daişê û adin jî sînorkirina êrişên Tirkiyeyê ser Bakurê Sûriyê. Zana Umer dengê Emerîka. Dêrikê.